Li jêr sernavê Bi zanist û kar, nifşekî azad, serbixwe û ronîdayî. Xwecehiya Duhok, Domîz, ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava, belavoka Eylûn bejmara xwe ya nozdehan ya sala 2021ê derxist. Di rûpela yekem ya belavoka Eylûn de, babeta destpêkê ya vê hejmarê di bin sernavê Panoramaya Meha Adara Kurdî ku tê de hemî bûne û helkeftên Kurdî hatine belavkirin cihê xwe girtiye. Di rûpela duduwan de du gotarên her yek ji nivîskar Ebdulletîf Mûsa û Îdrîs Heyder li jêr sernavên Samaneke sûd jê nayê kirin di civakeke pir krîz de, herwiha Pêşmerge û Newroz hatine belavkirin. Di rûpela sisiyan de babeteke nivîskar Emel Mihemed Yasir bi navê Wêjeya Dûrbûnê, herwiha babeteke din behsa nivîskarê Kurd Lawikê Hacî dike cihê xwe girtine. Di rûpela çardehan de çar babetên her yek ji nivîskar Sîmav Efrîn, Emel Hesen, Xelîl Bavê Ezîz, Simko Botanî li jêr sernavên Nameyeke bi şewat, Qamişlo, Miletê Belengaz û Newroz hatine belavkirin. Di rûpela şazdehan û dawiyê de ji belavoka Eylûn sê babetên kurdî yên her yek ji Elî Omer, Roja Nahatî, Şiyar Aliyanî bi navê Kurdistan e, Serhildana Qamişlo, Şaha Canê Dil hatine belavkirin. Di rûpelê din de ji belavoka Eylûn hejmarek çalakî, gotar, babetên wêjeyî civakî yên giring hatine belavkirin. Belavoka Eylûn belavokeke xwendekar, ciwan, rewşenbîrî ye. Mehane ye, ji aliyê Xwecehiya Duhok, Domîzê ya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava tê berhevkirin. Elî Omer.